Şaxê Herêma Kurdistanê yê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Rojavayê Kurdistanê îro li Hewlêrê civînek saz kirin. Di wê civînê de komîteyek hate avakirin. Ew komîte çima hate avakirin? Ji bo ku pirsgirêkên xwendekarên Rojava yên ku li vir dimînin bişopîne. Pirsgirêkên wan gelek in bi taybetî di warê meselen tadîlkirinê de, di warê qebûlkirina wan de, di warê anîna şehadan de ev komîte wê wan pirsgirêkan çareser bike. Biryar e komîte di demeke nêzîk de serdana aliyên pêwendîdar bike yên Hikûmeta Kurdistanê ji bo çareserkirina wan kêşeyan. Pêwîst e ku em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava li Herêma Kurdistanê berî ku em derbasî sala xwendinê nû bibin, em plana xwe amade bikin li sebaretî kêşe û astengiyên ku têne pêşiya wan qutabiyan. Ew plana hanê bibe bername ku em wek bername bi kar bînin bi alîkariya aliyên peywendîdar di hikûmeta Herêma Kurdistanê de çi Wezareta Perwerde û Xwendinê Bala û yan ofîsên taybet bi karûbarên xutabiyan li Encûmenê Wezîran got di demek nêzîk de em ê wek ev komîtanê serdanî wan layan bikin û bi wan re li ser van kêşana rawestin. Cihê mixabiniyê ku îro roj Munezema Spark û Wdafî projeyê wan li Kurdistanê hate rawestandin. Em tev dizanin ku ew piştî rawestandina wan rêkxirawan e îro roj qutabiyê me neçar in ku xwendina xwe bi sîstema paralêl bixwînin. Ev sîstema hanê her qutabî Nikare ku ser hesabê xwe derbasî vê sîstemê bibe û li ser hesabê xwe bixwîne. Ve ev jî kêşeyek li kêşeyê wan zêde bû.